Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Belê ez benî û bi xêr hatin civat û kilam piştî hefteyekî piştî navberekî dîsa li hemberê we ye hefteya dî ema eynî bi vê cemaetê em rûniştibûn ez mamoste kekê Mehmûd Mehmûd Abdullah lêkolîner nivîskar mamoste Zeynel Abdîn Zinar dengbêj Salihê Qubînî û li ser meyê kekê Çetîn. Em dîsa bi xêr hatin em bêjin ser sera ser çavan hatine ez benî. Hefteya dî me li ser herêma Xerzan, li ser hidûdê sinirê Xerzan, li ser êl û eşîrê Xerzan, li ser qewimandina li ser qewimandinên ku di deşta Xerzan de çêbûne û ew qewimandinên ku ji kilamê re kilamê me re ji kilamê kurdî re ji folklora kurdî re bûne ew bûne babet û mijar em ser van sekinîn. Vê heftê Kekê Mehmûd em ê çi bikin? Belê ew tiştê ku mayîne gelek tişt man em dikarin ji wê derê dewam bikin her wiha behsa ew bikin yani bikevin dengbêjiya hin deverê din jî an ji wan kilam em guhdarî bikin bê dîrok çawa ketiye ser kilama. Belê. Yani dumahîka Bernama me yê hefteya dî ye lê belê em ê hine jî yê deverê dinê jî kilamê deverê dinê jî mamoste Salihê Qubînî ji xwe ne tenê dengbêjê herêma xwe ye maşallah ji temamê deverê Kurdistanê ew dizane kilama dizane û dibêje jî. Mixabin yanî dengbêjê herêma Xerza hene lê kêm in mesela bi nisbet ciyê din a ciyê din a ku ez dibêjim bi nisbet Serhedê û Kurdê Qafqasyayê wan a esas kêm in. Ji ber wî madem Kek Salih mêvanê me ye me got em wî bernedin ser mesela ew ê dengbêjiya herêma Xerza û Seyda Zeynelabidîn ji xwe ew lêkolîner e bêtir jî li ser ew ê ye. Lêkolînên wî li ser herêmê ne. Îca ji ku derê em dest pê bikin? Em li ku mabûn kilamê me yê kêm mabûn. Dewsana bilba Kekê Salih kilamekî bêje û em rê lê vekin. Li ser dîsa qewimandinekî nav xwe yanî yê ku eşîrê Xerzan bi xwe bi xwe li hev dane li ser talanan û wextê ku em dibêjin belê bûye edebî mirov pê kêfa xwe tîne kilam li meriv xweş tê lê belê bûyer ne xweş e tabî. Li ser dîsa şerê mala Faro û mala Dîbo. Li ser kuştina Silêmanê Mistê û Gencê Gencoyê Çeto. Silêmanê Mistê em dest pê kin ez benî. Baş e? Te kerem ke keke Saleh. Belê Silêmanê Mistê wextê kijê dema ku Pîreka xwe direvîne diçe cem mala Cemîl wana, li wê derkê çendeyekî nîzîkê salekî dimîne hetekî doza wî çêdikin, emê gozê jî eynî wisa kiribû. Tabî di nava eşîra mêrxas kî bûna belî bûn dihatine naskirinê. Dihatine naskirinê di erakî de ji mala Faro hatin talanê qurê û serpirê ba Eskîfê birin. Silêmanê Mistê jî yanî weka ku talin çimku di nava wan de ye eşîra Elika di nava mala Faro û ser qurê Serpêva de ku hatine talan birine weka li zora wî ço çima hatine talan di ser min de derbas kirine ewî jî ço talanê Xatma anî talanê mala Kira ku dibêjin Mistoyê Reşo jê re dibêjin. Belê ez ênce strana wî. Silêmanê Mistê jê re dibên Gula Mala Dîbo ne? Belê Gula Mala Dîbo dibêjin, Hefa du xweşmêrê Mala Dîbo dibêjin, Şevgerê Şevê dibêjin, werhasilî dibêjin û dibêjin. Belê kerem kir. Belê. Ê hadayê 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 Xatê dibê Silêmano lawo te şer dibê lawo me şer nabê Le giranê wê dengê tivingê fşaro cemî Ekete çayê kolê zengahê mavoê lawo derbas bi nêv yalî avê Axê were lo delal xatê dibê Silêmano lawo bimanî berxê lawo xweş bimanî Silêmanê mestê bavê Xelîl gula mala dîboê Kum û kolozê xwe bi dalawo bi romanî Lawo destekî cilê şevê li xwe kê wê rojê hilanî Rext û qatiya girêdabû destê xwe avê di qaşa tivinga Elmanî Le xwe berdaye sîxurayê malê dinyê mîratayê biza reşê Birek devrûtê mala dîbo êşkezem şewitiyayê Reysê derwê cindî hacî Îbrahîmê Mamûn Lawo ma şevgera dayê xwe re nanî. Li xwe berdaye pira memkayê li borê qumaro da derbas bû li warê gundoyê derbas bû derkete gaziya çiyayê golê zengayê mamo li hafa deşta xerza warê sibê derûşên û li şêveta giran da îna. Divê Silêmano lawo bimanî berxê lawo xweş bimanî Şade şûdê Silêmanê Mistê bavê Xelîl gula mala dîbû enê Le xwe berdaye deşta xerza pêşiya terş û talanê mala Faro terş û talanê Mistoyê Reşo gaw gavêjê 19 cotayê ji gola momê ji xata diya xwe lawa diyarî wanî. Xatê Dibê Silêmano lawo carê min got talalê xat miyanê le terş û talalê malayê Faroyê Heciyê mala Faronek berê demêrînê mêrkujê lawo wele terş û talala tînê û terş û talalê xwe la digerînê. Xadê divê Silêmano Lawo memanî li kula dilê min û te re lawo xweş memanî Sibe bû peyagê dergedî ji xopana xatma lawo hewar û gazî. Le wedaye gozer dilê marîbê eyn xezê Cemîlê çeto bavê fermer xezra eyn xezê de rojna meclisê danî. Şêre gayê giradanî Le qirara kuştina Silêmanê Mistê bavê Xelî Gula mala dîbo lawo xwerelanî Le xwe berdaye deşta Xerza lawo bi giranî Le qîrekî daye li mûsika li weliya li ferxika li terxana li mirada li mala şemnî li rihê bavê pencinara ketine deşta Xerza bîra kurê Êdiyayê li pozê xatma rêçiya rêçû dezû çexira Silêmanê bi deranî. Li xadê divê Silêmano lawo bi diyarê çiyayê kolê zengayê mamo gedê lawo li vî manî tu vala xwe bidê Cemîlê çeto bavê Feremiz lawo vî neyarî Bi siwariya wesfê li gulama dageriya şêvro bi şêvre dega giran danî. Bi sê dengan Silêmanê Mistê bavê Xelîl gula mala dîbo dikir gazî di gola ez ê wê yekê serê te dibînê te rojeka weka îro li terjû talanê kurê camire laş xwe nebî bi mêranî wele giranê. Dengê têzê tivingayê ketine çiyayê kolê zengayê mamo li ser serê Silêmanê bistê bavê Xelî gula mala dîmo kirin kabristanî. Xadê divê Silêmano lawo Dên û mala mileyê çend peyayê mala dîbo Lawo şerê çiyayê kolî dayê dageriyam Ez ê rabê cerê xwelînê Li pêşiya hefado xweşmêrê mala dîbo lawo disekinê Ez ê pirso pirsyana Silêman û Emê û Reysê Derwê Cindî Hacî Îbrahîmê Mahmûdikê Kane li Xuyanê Dibê Xadê Serkurê lê Nimayê Silêman û Emê Reysê Derwê Cindî Hacî Îbrahîmê Mahmûd li serê çiyayê Kolila û Kemî vedane dayê. Dibê Silêmano lawo wezê biyarê çayê golê bi zengayê mamo ketê qasê koro bismamê xayê heyra haware Le qasê koro bismamê xayê heyra haware Wele xwînî vaye lawo termî li xuyaye Ez bala xwe divê tivinga emê li milaye Tivinga Silêmanê min ê rebin ez ê kewgî lawo li destaye. Li xatê divê emê li bextê te xwedê me bimanî lawo xweş bimanî Ez mala xwe dimê ji mala dîbo kesek nema lawo li vî banî. De bala xwe bide Cemîlê Çeto bavê Feremez vîne yarê Îro bi talo li çaçîm serê kekê lawo tu di alî Tu bavê diya xwe biyo serê xwe dikoz ke derdaxe şerê xwe bike lawo bi giranî. Tana emê êlanî serê xwe serkevê koskê didiranî derbekî daye bej û bala gêncoyê çeto zavê dest bihene termê gêncoyê çeto bi ser dervê Silêmanê Misê de danî. Bi sê dengayê li Ehmedê Îska li peyayê mala Farûr bavê Misto û dikir gazî digo bavê Misto dida gere heyra niza di çewanî Li te digo ez ê eril qesra ey qesrê rûnê pesnê xwe bidê mêranî Te digo ez ê bêjê min ê tirş û talanê xwe daş pêşa hefad û xweşmêrê mala dîbo deranî wanî yekî weka Silêmanê Mistê bavê Xelîl serekvanê nijdevana law min digere wa talan didanî Ti dagere ez secarî bi serê bavê te gêv dervekî daye li bej û bala gêcoyê çeto zavê dest bihene Leza vakê 24 rojaye êja hina zava diyê li destaye min heyva kekê xwe bi destê xwe lanî. Were weylê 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 Xadê digo Silêmano lawo bila şerega li çê nebiyayê li çiyayê kolê li zengayê mamoyê li hava deşta xerza xwe yê bavê min biyo lawo li ba diyara Li heyfa min ayê li kuştina Silêmanê Mistê bavê Xelî gula mala dîbo heyfa min tê lawo li wê heyfê çardara Silêmanê Mistê bavê Xelî girê dane dane rû çardara gêncoy çeto birine eyn qesra bavê şevola bi xwe re birin nav neyara. Legê coyê çeto axayê cîzmeka sora koselî law li lingayê heyfa me tê law li wê heyfê ê xelqê berê Silêmanê Mistê bi çaro xwe gorê elkar dayê. Heta eyn qesr. Bilbilê stranbêja ê dengbêja. Estağfirullah. Na wala ez xulamê we me ê dengbêja te me bi Xwedê ev 40 û ev pê 48 sale ku dengbêjî dikim ez hê nebûme nîv dengbêj. Xweziya nîv dengbêj bûma. Teva teva tevazû ye tevazû. Xwezî dengbêj Lê te boka ez vî te nîv dibêjim dengbêj bûna. ez vî dibêjim gelê ji mamosta lê her dengbêjekî guleke her gulekî rengeke her rengekî bîneke. Meriv diçe xwaringê deh teşît xwarin tê de heye her kesekî dilê wî tiştekî dixwaze ji xwe re. Dengbêjî jî wisa ye her kesekî dilê wî hewesa wî ji dengekî re ji sewtekî re tê. Lê ez bejna xwe temamî li ber dengbêja ditewînim. Evê ku çûne ser dilovaniya xwe, ez rehmetê ji Xweda ji wan re dixwazim. Rebbê alemê vê dinyayê bîra wan nexe. Evê ku na dijîn li heyatê ne jî, ez emrekî dirêj, saetaka xweş, ez serkeftinekî ji wan re dixwazim. Her bijî mala te ava. Deng xweş. Mamoste em polemîkekî vekin yanî hema wiha nîqaşekî di nav xwe de. Niha ev kilama Silêmanê Mistê Bavê Xelîl Gula Mala Dîbo ew jî Elîkî em pê zanin. Şerê we yanî şerê Pencînarî ye û ê Elîkan e dîsa. Dîsa gotî du mêrxas li vir têne kuştin. Silêmanê Mistê ji terafê Ehmed Îskan ve tê kuştin. Ew jî heyfa xwe bi Gencoy Çeto distînin. Gencoy Çeto jî tê kuştin. Evî kilamê Xatê diya diya Silêman e davê ser wan û li Eyn Qesrê Elê borîna xwe dixwazim şêxê min, elê borîna xwe dixwazim. Erê bi navê Xatê hatiye gotin. Belê. Lê ne Xatê vê stranê gotiye. Nige gelekî stran piraniya strana 70% wî li ser navê pîreka bi kar tên lê ne ne pîreka bi kar aniye. Lê yeka weke Xatê mêrxas mêrane bûye. Belê. Lê dîsa ti pîreka em mamoste tev ji min çêtir zanin. Di herema me de tu jî kurê wî welatî pîrek nikaribû bi çûa civatê cemaeta de kilam bigotana hingî. Lê ez wisa karim bêjim ez ne ku ez xwe mezin dikim. Ez ê reqemeka hindik jî bêjim belkî deh kilam zêde ya xwişka wan ya diya wan hatine li ser tabî stran navê yan ser navê qîza wî ya ser navê xwişka wî ya ser navê diya wî ya ser navê xanimayê were gotin her wekî ku ew dibêjin. Dîdarê Besrayê. Lê dengbêja bi kar e. Belê belê. Niha ez ê ez ê behsa tiştekî din ê kem Kekê Salih. Mesela di nav vê kilamê de ew gundê ku yanî bûyer lê qewimî ye gelekî baş tê zanîn Xatma ye. Pirê qurê çi dibêjin jê re qurê serpir. Qurê serpir berê mala Faro talanê qurê serpir. Belê qumaro heye û vir de wê de. Memka heye. Şerekî nav xwe ye. Eyn Qesir heye. Eyn Qesir heye. Leheng hene. Leheng hene. Qehreman Silêmanê Mistê Ehmedî Îzkan heye û Gencoy Çeto heye. Ewk heye Bişarê Bişarê Çeto heye. Navê wan derbas dibe ez benî. Mamosta Senavdîn jî pencînarî ye û xelkê wî herêmê ye. Dixwazim bi perspektîfekî edebî tu li meselê binêrî. Te dî demekê digotin yaw ev kilamê eşîran yê kuşt ê kuştiyan dibê bila dengbêj nebêjin. Yanî dibe ku birînê wan dîsa ew be, birînê wan dîsa bêjin xûn bibe, dilê wan biêşê. Yanî tiştê nexweş divê ku mirov zikir neke. Feqet tu lê dinêrî ku îro roj îdî eva ji temamê Kurdan re bûye mal. Mesela kilamekî piştê Kirapêtê Xaçokê ew jî em bêjin ji herêma Xerzan dengbêjekî her çiqas ermeniyekî ye kilama Kurdî jî gotiye ji bilê derê ye. Ew jî dibêje û ji Kurdan re bûye mal û tu dikarî li serê xebatekî edebî bikî. Tu dibê leheng heye, navê cî heye, mekan heye, wext heye. Wek pencînariyekî mesela ku tu li hîssî li meselê nanihêrî ez baş dizanim. Ev bûyerên ku mirov pê diêşê gotina wan baş e yan jî kerkirin baş e, sikût baş e. Di vê meselê de tu çi dikarî ji me re bêjî? Vêga ev girêdaye ka xelkê me, zanîna xelkê me gihîştiye kîjan sawiyê. Wextê xelkê me zana bûbe, bi pêş ve çûbe, karibe problemê xwe, gelşê xwe çareser bike, meriv van tişta bibêje, geş bike û belav bike ji bo ku meriv ders û tecrîbe ji vanaka bigire baştir e. Lê eger ku xelkê meriv razayî be, dîsa ew sîstema feodalî hebe, dîsa kîn û edawet û neyartî di navbera wan de hebe, meriv çiqa viya bitemrîne wê çêtir be. Lê li gorî qenaeta min di van çend salê dawiyê de Şiyarbûneke pir mezin di nava van nifşê nû de heye. Yanî eger hinek însanê îxtiyar bixwazin tiştê xirab jî bikin, ciwan nahêlin. Çimkî min bi çavê xwe dîtiye li gunda wextê rehmetiyê bavê min meletî dikir, ciwan min wana şer dikir, bavê min û feqiyê xwe yan jî rîspî diçû nava wana wan ji hev diqetandin. Lê min bi çavê xwe dîsa dî li jiyanê ku îxtiyara şer dikir înca ciwan diçû nava wan ji hev diqetandin. Heta wextê ku ji hev nedibûn jî dihatin digot Seyda digot wela wa îxtiyarê me dîsa xirifîne şer dikin were wana ji hev û dinê biqetîne. Mamosta ez karim mînakekî bêjim li ser vê axaftina we. Niha ez ez di navê de jiyam. Li Heznamîrê daweteke kurê Hecî Ehmedê kurê Hecî Elî bû. Yê Hecî Elî sax bû, kal bû. Rehmetiyê xalê min Seyid Hamûd ew wan zêde têkiliya wan bi hev re hebû. Em jî hê mala xwe anî me biribû Qubînê. Xalê min min bi xwe re anî dawetê ez hê tûksiz bûm. Lê dengê zarokî jî tedî xweş e. Em çûn rehmetiyê Ehmedê Xazo dengbêj bû kilamekê digot. Ez wî nabêjim got Ehmedo la ev kilama kê got apo wela nizanim ev kilama kê derê ye. Xalê min şiketa min kir got apê Hecî got xarziyê min zane. Hey min xwe ew jî kir ez hê zaro bûm. Got kilama kî ye? Kilama Silêmanê Heso şerê Terxan ya Belek ya li ser Zovezerê ku kiribû. Got ince bêje em li ser vê dibêjin. Paşê got wela kilama Filîtê Quto xweş dibêje. Got ka bêje min got apê Hecî ez nizanim. Gole tê bêjî min şadey dan gole piş pir xweş dibêje gelek cara dibêje gole tê bêjî min got apê Hecî nem vê mamosteyê vê kilamê ne ez ne min çêkiriye. Ê herema we dibêjin li gora dilê we belgî dibêjin em bêjin belgî ji were giran were. Yanî rehma Xwedê li miriyê hazira be lê be jî ewî go lê ez nikarim bêjim kilîmeka giran go. Gola tê ji vê çê ti ji bêjî ji filîtê qutore min got na wila haşa estağfurullah. Got bi telaq tê bêjî. Gola qê filîtê tu çi kiriye? Zulm kiriye. Yanî zulm kiriye. Lê ew zulm yanî zulm li kesî xweş nayê. Ez wê bawer dikim zulm li kesî xweş nayê. Yanî birayê min gavê ku zulmê li xelqê bike, bavê min zulmê haşa li xelqê bike, eger kî ûjdan bi min re hebe, ez gereke neme hevalê wê wê zulmê, gereke ez wê zulmê rexne bikim. Belê. Yani wek pencînariyekî mesela wextê tu behsa em bêjin vê kilama kuştina Genco Çeto tu gudarî dikî çi hîs dikî? Şêxê min ez vir de du tişta ez his dikim. Ji aliyekî ve dilê min zaf dêşê ku ev her du eşîr eşîrê biran e. Mesela di kûrayiya de meriv wextê dirêne min tesbît kir ji xwe di vê kitêbê de jî min nivîsandiye. Eşîra Pencînara, eşîra Siloqa ya Elika ji sê bira zêde bûne. Navê yekî Penco bi, yekî Elo bi, yekî Silo bi ye. Ev ji van ev ku bûne. Lê tarîxiyen daîm ev her sê ev her sê eşîr bi hev û dinê re li pêşberî derva şerê xwe kirine. Lê Bi piranî wextê bi xwe bi xwe jî şer kirine, Pencînara û Elika şer kiriye. Zêdetir vanê dina bi Siloqa re ya Siloqa bi wan re şer nekiriye. Yanî ez dilêşiyeke mezin dikişînim ku şer çêbiye lê pir kêfa min jî tê ku wextê cenazeyê herduka ji anîne weka hev. Min di kitêba xwe de jî nivîsandiye li Eynqesrê û heta ji mele re gotiye mele herduka weka hev bişo. Weka hev kefen bike û weka hev xistine gorê û weka hev li serê telqîn û. Bişar gotiye evî. Erê. Belê. Ew kirine. Îca ev tiştê dilxweşiyê ye. Mesela gotineka din nav kurda de heye, dibê erê tu dikujî jî bikuje lê laş xira neke. Di toreya eşîretiyê de kuştin tiştekî pir normal e. Lê wextê wextê yek hate kuştin laşê wî nakê xira kirin wî çaxî zû zû levatin tune ye. Lê şêxê min wextê ku em li ser mesela xerza xeber didin ez bawer dikim em hinekî behsa kureya dîrokê bikin ku mesela kurd û tirk evaneka çawa hatine mesele çimkî ne mesela tenê mesela xerza ye edê Wê ev baştir be ku destûra te. Belê ez bin. Kekê Mehmûd te çi lê zêde dike ez bin. Yani di mesele meselekî giştî ye. Ev mesela dijminahiyê, mesela eşîrtiyê. Lê di nav zeman de ev tiştê hanê hemû ji ortê radibin. Mesele yanî têgihiştin e û tiştekî ne jî heye di nava Kurda de ku ji berê ve dibêjin dibê xeta xwar ji gayê pîr e. Yanî eger mezin mezin bin biçûk biçûk in. Eger mezin ne mezin bin yanî mînakê xweş hene di tarîxê de ez naxwazim pir zêde behsa wan bikim. Bira mezin mezinatiya xwe bizanibin da biçûk biçûkaya xwe bizanibin. Belê. Çimkî mesele yanî ji kengê ve ji vê meselê derketiye lê hene ê ku dixwazin hê nizam eşîrtiyê sererast bikin nizam çi. Eşîrtî ne sûc e ez bi xwe nikarim wiya bibêjim. Yanî. Eger ji bavê min deh kur hebin, ji wan jî her yek deh heb zarok zêde bûbin, eva çû ji sedî derbas bûn. Yanî ez nikarim bêjim viya hanê sûc e. Lê ew însanê hane çawa têne perwerdekirin û çiqas fayda wan digihîje wan û miletê, ez bim bi wî awayî divê meriv lê binêre. Mesela ez bi xwe te dî di bernama me yê çûyî de jî me behs kir ji te ji herêma Xerza ez Seyda mesela Kek Saleh. Yanî ez çiqas xerzî me bi xwe, ez ewqa Silîvanî me. Ez çiqas Silîvanî me ewqa Botî me jî, ewqa Behdînî me, ewqa Sorî me, ewqa Serhedî me jî. Yanî ji ji aliyê min ve ferq nake. Yanî divê meriv bi tevayî li meselê binêre, qenaeta min. Di vir de tiştekî yanî kelekele ez bêjim. Te dît usûl qayde ji ji eşaîriyê re, ji sosyolojiyê re hebû. Te dît xwînî hebûn. Bes em naxwazin ku elhemdulillah ew rabûn. Lê belê tu lê dinerî di roja me de êdî ew qanûna şer jî nemaye, zagona şer jî nemaye. Çendekî ewil li Mêrdînê jinik û bi zarokê xwe ve çûbû serdana mêrê xwe. Xwîniyê wan hatibûn jinik û bi tevê zarokê wî yê hûr ve li derê hepisxana Mêrdînê kuştibûn. Ev e jî goya xwînî ye. Ez dibêm qey êdî qanûna ew kê xirab ye. Ma berê têkilê jinan dibûna, têkilê zaran dibûna ez benî. Ez dibêm qey ew ew kîmyaya sosyolojiya kurdan xirab ye bi awayekî yanî. Îja ev çima xirab ye? Gele em li bingeha wî birênin. Ev jî kemalîzmê ye ku hem xwest kurda xira ke, hem xwest ku Anadolê hem ji dînê wan hem ji toreya wan dûr bike, ev jî ew ew e yanî em vê êşa anekê dibînin. Yanî ev encam e hûn dibêjin. Belê ez benî. De em dor bidine dengbêjê xwe. Belê bi dorê de. Bila bila kilamekî Xerzan yê dî ji me re bije. Me xwe qisa behsa Xerzan kiriye, em behsa Sasonê, em behsa Karmelê. Mala Şeref, Mala Elî Yûnis neke bi rastî ew neheqî be. Ji bo wan em ê du kilaman bêjin. Yek pê dizanî yê ku li ser mala wan e, yê raperîna wan e. Yek jî ew sê heb ciwanê wan, Elî, Mamê. Şerê Newala Qeremûsê. Şerê Newala Qeremûsê. Elî Xelîl û Mamê, bibore. Elî Xelîl û Mamê ku di Newala Qeremûsê de bi ewkekî wehşî hatine kuştin. Li ser wan jî kilamekî heye. Te kerem ke em. Ji xeynî wî tiştekî dî jî heye. Vêga sûc dixine stûyê Smaîlê Biro. Smaîlê Biro kî ye? Lûlik ye, Rişkot ye, zavê wan e, Emîne pîreka wî bû. Piştî ku Smaîl rehmet kir, Hecî Şikrî, rehmetî Hecî Şikrî wê mar kir, te jî Emîne dî, min jî Emîne dî. Ev ya têne ba mala mete, meta wan e, têne ba mala meta xwe, Li wê derê xwarin ji wan re çêdikin, nanê ji wan re tenûrê dixin, hazir dikin. Smaîlê Biro diçe ji wan re wan dibe here Newala Qeremûsê li wê derkê wan bi cî dike, diçe ji wan re ku rêber bîne. Ku rêber bîne. Bila hinekî di vir de heqî jî derkeve meydanê şêxê. Diçe ba Emînê Zînê. Deqayekî diçe ne diçe. Yanî Smaîlê Biroyê ku li Girkê Boto zavayê wan e, yanî ewî Bi niyetekî xirab derneketiye. Na, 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 ne bi niyete. Çûye ji were ku rêber bibîne wan derbasî binê xetê bike. Rasta esker tê, Sebriyê Hecî Usif Şêx Dodiye bi esker re ye. Taqîba Şêx Ebdulqudûs dikin. Ew Hesenê Zînê. Sebriyê Hecî Usif di berê ji mehkûma re digotin Esad. Digot Esad li kurê heve ku Smaîlê biro zane. Helwekî esker ha esker ji wan xwe tune ne taqîba Şêx Evdilqudûs dikin. Smaîlê biro digirin û îşkence dikin, davêjne pey erebê, davêjne pey hespa bi çar dimîne. Ewan jî ciyê ku Smaîlê biro wan biriye xistiye wirê wekî 200 metre ciyê xwe degîş kirine bi jor de çûne. Tedbîr sendine yanî. Erê ciyê xwe degîş kirine, gotiye mêrkê Silîvanî ne belkî xerîb in, belkî îtibar tune be. 200 metre ciyê xwe degîş kirine. Smaîlê biro tîne dibê wela am wan xistiye birê. Lê nirin tune ne. Dora esker nawalê tev girê, nawal jî tev dal e, orman e, tev dirîn e, tev ew kin. Berê av weka ewkekî ava aşekî ji wir de hat, ew wir bihara radibû ley werhasilê. Ciyê ku ketinê jî ku avê lê xistiye eyn kiriye mîna tenûrê. Eyn kiriye mîna tenûrê heta sibê gula bavêjine wan li wan nakeve. Di wir de ne esker digere eskerekî dibîne. Eskerek wa dibîne ev rajne sîlehê xwe esker destê xwe wa dike. Ku destê xwe wa dike ev disekinin Xelîlê mala Nasir ciyê wan eyn newaleke a vî şekiliyê. A vî şekiliyê newale viya li ji kaşê viya Xelîlê mala Nasir qumandan li vê derkê hinek kavil hene kavilê xirab hene li wê derê ne û esker dora newalê tev girtiye. Dibê wele ewî eskerî tiştek dît. Du heb eskerê dî tişeyne wî. Ji wan re tarîf dikin, gazî wa dikin, esker diçin, esker ew dikin, bera wan eskera didin, esker têne kuştin. Şer dewam dike. Şer dewam dike, li hev dixin heta şev dikeve erdê. Şev dikeve erdê Hecî Sidqî rehma Xwedê miriye hazira lê be xelqê Milefa bû li Qeremûsê dima. Eynî rojekî min bir û çopsan diçine ba wan a. Cî bi cî nuqte nuqte şanî bi da a xefîr makîne li vir bû a virê de bûn awa bû a bû tev ji min re go. Go wellahî go ez zaro bûme go ez hatime vî emrî hanê kê di heyata xwe de min wê şevê weka wê şevê ku hîv ronayî be min nedîtiye. Tave hîv bîye. Tave hîv bîye son dixwar em li wî alî ciyê wa kavla ciyê ku Xelîlê mala Nasir qumandan se em li wî re sekine tev ji min re tarîf dike. Go wellahî li palê wî alî eker ku mişk bi rê de biçûwa meriv ji virê mişk bidîta. Hewqa ku ronî bûye. Li hev dixin, şev dide ser wan, ew hema dertên, ew ciyê palê wiyarê jî ewsa weka tikekî heye, xefîr makîne li wir girêdane. Ev dirî ji ser xefîr makînê dikin, çawî ji ser xefîr makînê. Êdî eke ji xwe wan nakuje, êdî ew qîma xwe ye. Xefîr makînê ji wan re berdide û ew dike. Ev ya têne ser xefîr makînê nizanim şixulînin. Dertê bi sirtê dikevin. Bi sirtê dikevin Xelîl dikeve. Ku Xelîl dikeve Elî û Mamê xilas dibin. Dibê qê winê min li vir bêlin. Careka dî lê vediger ku lê vedigerin ew jî têne kuştin. Eve du bira ne apekî ne ne? Du bira hev û yek jî kurê ap e. Kurê ap e yan ap e? Eynî kurê her yekî kurê birayek e. Du heb birê hev in yek jî kurê apê wan e. Kurê apê wan e. Yanî her sê bira nînin. Na na ne sê bira ne. Şêx Ebdulqudûs jî bi dengê sîleha ku şev dikeve erdê û ji der tê bi dengê tivinga tê ew Qeredaxe eyn ji xwe li qarşî newala Qeremûsê ye. Tê heta wê derkê li hewara Wanê were. Ew kî wî pêre na alema wî pêre zaf e. Li hewara Wanê bata tê wî pozê Qeredaxê deng sîleha dibire. Deng kesmîş dibe. Şêx Ebdulqudûs dibê wela ya hatine kuştin. Ya jî xilas Ya xilas bû. Ev Newala Qeremûtsê li Farqînê ew dêrika Emê Reşo heye. Eh. Barke li wê mintîqê ye ne? Eynî di wê de Newalê de ku di dertê dêrki çe dêrika Emê Reşo diçe Qeremûsê jî. Belê belê saet xweş. Eh. Dêrika Emê Reşo li vî alî dimîne Qeremûsê li vî alî dimîne. Belê ez benî. Kerem ke de jî em kilama kilama vê meselê ji te guhdarî kin. Taqîme gulê xanê rebenê li min û li te bê kesê Wî welatê xirê me çavkê li min û li te çav rijayê. Bila kula serê sibê bi sê gula me bikeve derê mala bavê Simaîlê Biro Sebiyê Hacî Sê laşê ji ba Emînê Ezînê Wele ser qedera bekçiyê Bismilê xeberdane qereqola Farqînê giya de dijî dijî xol ordiya Diyarbekir. Li esker girane ketiye newala Qerebûsê Waşê Reşo Kanîka Temo Satarê Şê Mihemed Hede Pişta Qoca La Hede Dora Hilêliyê Li ser berxê mala bavê min re binê laş xwe re girne şargê û kevînê. Ez ê mala xwe dimê Xelîlê mala Nazê peyakê delonîne borda tivingê digêj destê cindirmakî dertîne Bi sê dega li Xelîl û Mamê li va torna digir gazî dibê la ev kêf ku mîrê mîra ye eke necmê eskerê giran be çara wej destê me tinîne. Wele va peyayê mala bavê bi revê tijatan li cale xwe nedîne. Bisê degal Xelîlê mala Nazêr dikir gazê dibê la em makumê tirş û talanê bavê tir pêşiya me tinînê Rabe mê xwe bavêje tor û bextê ge kelê kêya lerê Silîvanya Ez ê vê gelê Silêvaniya li bextê xwe Xwedê me kir qisûra ka peyayê mala bavê me ber qisûra peyayê mala bavê min e rê nêwaxê wele naşîtê xerîbê la oj xwe re rê nedînê waxê. Bi sê dengan li Xelîlê mala Nazê dikir gazî dibê la di çatiya zirê xweşkekê xwe re diderîne destê xwe davêje qayşa tivingê ji mila tîne dûre bînê li ber çavê xwe de dîne waxê li derbekî lê dixe li bejn û bala Xelîlê mala Nazê ji şûşa dûre bînê ji ber çavê difirîne. Li heya saqa ji wê kosteka seta zîvê nava xwîna sor de dixemlîne Axê ey axa gelo tu nezanî Berxê bavê bimyo wele tu nezanî Li li qeza sas û tu gula firar û eşqiyanî Li gir gelo tu qesasê serê te li sêc dirmanî Axê Li li çiyayê Xirza di jina bavê Ewlî Evdirehmanî Deyroke di çola Silîvaniya Ebre Xerîbe Rênas Te çima destê xwe agê bi xêniyê bavê min vedanîn Li Emînê dibê taqîbê kulî xanê rebinê li bino li tebê kesê Li welatê xerêbê çavkê li bino li te çav rijayê Wele bejna Xelîl û mamê va torina zirave tak li hala saz û xwe rebino wê jî digela ol serê hemî tata Kesî dewrî bidî zemana salox nedaye zave rabe bûra bide ber devê mîratê xevî makîne la o metrin o zaxê Şxêre mala xwezê xwedire çaxê li va peyayê mala bavê rebinê dû bê sêrtengî le bila gêjware vata hewara Ûnis û Evdirheman çêkezem şewdî bavo qewmê çiya Weyla gelê Silîvanya li yeqîna we ji Xwedê bê weka teyrê îro xwe bavêje lawo li ser berata Ey axa gelo tu nezanî berxê bavê min yo wile tu nezanî. Li qeza saz û di gula firar û eşqiyanê li gel kelo di qesasê serê telesê cendirmanî Li çiyayê Xerza tişira bavê Elî Evdirehmanî Dêroke di çola Silîvaniya ebre xerîbe rê nenas Te çima destê xwe agir bi xêniyê bavê min vedanîn. Li Emînê dibê taqîbê gulê xanê rebenê li binol tebê kesê li vî welatê xerêbê çavkê li binol tel çav rijayê wele heyam sax bê. Li heyata dinyayê em ê bêjin lûlika ji kula dilê me lawo xweş lûlika Ji xêra mala xwezê xwe dine çaxê li va peyayê mala bavê bi ribinê dibû pê sêrtengî Bi langê ji wan re vata hewara Ûnis û Evdirheman irçê kezeb şewitî bavo gurê dax û çiya. Weyla gelê Silîvanya li yeqîna we ji Xwedê bê weka erça xwe bavêje law li ser kutika. Ey axa gelo tu nezanî berxê bavê min yo wile tu nezanî li li qeza saz û tu gula firar û eşqiyanî li ger gelo di qesasê serê te li sê cidirmanî. Li çiyayê Xerza ti çira bavê Elî û Evdirehmanî Te ketê çola Silîvaniya ebre xerîbê rê nenayas Te çima bi destê xwe agir bi xêniyê bavê min vedanî lo xêr. Şêxê Mûsa diyar e kilam piştî hereketa Sason e. Belê. Ew her sê kes jî dixwazin xwe berê Sûriyê bidin. Herin ba pismavê xwe Ebdurehman wana ku çûne. Belê rast. Koçî wê derê kirine. Tiştekî din tê gotin dibên ku ji mala Seydo gelek kes li herêmê digeriyan. Mimkun e ku dewlet taqîba wan dabe leqî. Ew ê hatibin, vana hatibin. Belê tewsa got ez benê hinek dibên taqîba ji mala Seydo dikirin. Ha kîja rast e kîja ne rast e ez tiştê ku tê gotin e dibêjim. Tiştê ku agahî min send vê taqîba taqîba Şêx Ebdulqudûs ne Şêx Ebdulqudûs ji ku terî ku rabûr çend sala şer kir dewletê re hate kewt. Belê. Ji bilî wî qîzekî wan jî li Qeremûsê bi xwe wê çaxê bi mêr e. Dotmameke vana, jina Şêx Ezîz bi xwe dotmama vana ye. Îhtîmalek mezin dibên ku kilam mimkin e ku ji devê wê be jî. Lê evana nizanin ne Şêx Ezîz ne qîza wan meselê nizane. Wextê ku cenaze tînin, malûm esker eskerê Sînanê ye, ê Bismile, ê Diyarbekir e, ê Silîwe ye tev li wan hatine hev. Wextê ku tînin cenaze, min bi xwe bi zarê Şêx Ezîz re min xeber da vê meselê. Wextê ku tînin cenaze di Qeremûsê de derbas dikin, hêj nû jina Şêx Ezîz dibîne ku cenazê ku anîne hatine wê dûr de derbas dikin bînin Silîva, lê nêrin ku zar wê apê wê ne. Ev malûmat jî hene. Temamî miletê sivîl jî bi dewletê re li wan dixistin ma jî weka mala Seyîd Xan yanî. Belê yanî di ez bi xwe ewk nadim yanî ti manekî nadim wê taybetmendiya kurda yanî çima wextê ku di li hineka dibe pêsîrtengî çima ê dinê jî mesela bi hêzên din re bi ê dewletê re Ji tirsa xwe diço, ji tirsa xwe diço. Gavê ku esker diço gund digot tev derkevin hûn ê derkevin dev bikevine pêşiya esker ji tirsa xwe diço. Ma qey bekçiyekî kar bû gundekî xirab. Belê. Ez bin encam naguhire. Yanî her kes dizane ne. Ana siyasetekî wiha heye ê ew ê Îttîhad û Terakkiyê em bêjin. Dibên binê di Osmaniye de pir ev tine. Dibê wextê ku tu ji birayê xwe re nebî tu ji min re nabî. Ev gelek bi hezara em dikarin van mîsalê hanê bidin. Wela tiştekî zaf di vê de xweş e lê bila bimîne min navê. Na nebêje eger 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 taybet be. Zaniyet tê were hişê te çimkî Rastiyeke yanî rastiyeke ya çêbû bê. Binê ez benê. Ê ku bi miletê Kurd re xayîn geriyan bi taybetî behsa 1925 dikim. Eger tu bêjî eşîr, eşîr, eger tu bêjî şêx, şêx, axa, axa, beg, beg. Kîja tu dibêjî, feqîr dixwazî bibêje, kîja yê herî nêzî dewletê bû, ew ew kes bû ê ku ji aliyê dewletê ve pêşî hate şandin bo sirgunê. Mesela ew ew hene, zarwê wan îro dostê me ne. Emîne, Mala Sêrdîn Paşa wan a, Cemîle ê me Çeto heye, Hezroyê zaf sada hene ku bi dewletê re îş Şêx Mehmûdê Zoqeydî dewletê re îş bîrlixî kirine paşê dew Yanî na ez ev ê ku li gora beşewendiya wan bûye di senteneta xwe ciyê xwe de hiştine, ciyê xwe de mane. Lê ev ê din temamê ê surgûn kirine wê xeniqandine. Belê belê yanî ji bo wî yanî wextê ku meriv gavê xwe bavêje divê meriv Emînê hezir Ehmed bavê. bi sada gund bi dewletê re şewitand. Wisa bû. Ama di netîcê de wî ji ortê rakirin. Yanî hinek tiştê dinê hene di van Mamosta Çetîn gotinekî te heye bar ke. Belê kerem ke. Fermo. Newala Qeremûsê dibêjin. Qeremûs gund e. Belê gund e. Gund e. Dikeve ku derê? Kek Salih tam tarîf ke. Ez ka tarîf ke. Silîva ye. Te hewa Alanya vêga dîtiye? Baş. Eynî li qarşî hewa Alaniyê li vî alî çeme nawaleke ye. Nêzî Zorava ye. Eynî qarşî hewa Alaniyê ye. Nêzî Zorava ye. Te Zorava dîtiye? Baş min dîtiye Zorava. Belê ew aşê reşo dibêje. Aşê reşo jî. Aşê reşo di nawala Qeremusê de ye. Lê Satar heviye wextê li wê dirê aşê Nawala Satar. Qeremusê. Erê erê. Satar zanî ji daristanê re dibêje. Pîlekan. Pîlekan. Hemê reşo. Tev tev vê herêmê de ye. Koca ye. Belê. Di navbera Batman û Farqînê de em bijîn bi her kes. Ev Newala Qeremusê zaf bi nav û deng e. Erê bi nav û deng bûye. Ama Newala Qeremusê berê orman bû tev ew bû vêga tiştek tê de nemaye. Belê agir jî berdanê piştê wî. Mamosta lê ez ji mamosta Zeyn Abdîn dixwazim evî bipirsim yanî wek lêkolînerekî. Em pê dizanin gelek pirtûkê te yani li ser folklorê heye, li ser ziman heye û te girt li ser pencînariyan, li ser eşîr eşîra xwe û nexwazim li ser apê Derwêşê Sado te tiştekî nivîsî, pirtûkekî nivîsî. Wextê ku tu dinivîsî yanî nasnama xwe yê eşaîrî Û nasnama xwe yê nivîskariyê. Di di nav wa de mîzanekî çawa digirî ez benî dixwazim vê ji te hîn bim. Anha ji xwe hêja ez zarok bûme. Heşt salî bûme, di rê de cendirma li min xistiye, min bi zimanê wan nizanibû. Îcar min wisa bawer dikir bavê min jî mela bû, xel ji ber ve radû destî û ma min digot qey di dinyayê de kesek bavê min nikare. Min çû giliyê cendirma li ba bavê xwe kir. Bavê min got Xwedê bela wan bide wan naka. Ez ê li wan xim. Nabêjî bavê min jî qaçaxê eskeriyê ye, ew jî dibê ma bira ez cendirma nebînim. Îcar qet ew nasnama eşîretî ew ki bi min re çênebiye. Lê 1985 wextê ku min weşanxane li Swêdê ava kir, min bi navê Pencînar eşîra me. Belê weşanxane Pencînar kir. Pirtûkê te derkir. Îcar min jî bi du sê amaca vî navî bi kar anî. Yek eşîra me temam sofî bûn. Nêzîkî 600 gundî zêdetir hene. Wextê dibû zivistan derdiketine hêlê kewekî li wan dira nedêştin digirtin şexê xwe re Mamosta min ê vî bigota min nêwrim ji te zata nêwrim gota. Ya duduwa ya duduwa bi sedan mele jê rabûne. Ew melê wan jî piranî tesewuf in. Têkiliya xwe ji dinyayê qut kirine. Zemanê ku ez xortik bûm min dipirsî vir de wir de kesekî ku here xwendina mektebê nû bixwîne tune bû. Nizam hinekî ku çûbûne ciya memûr bûne ya karker bûne çûne welatê dûr zarokê wan xwendibe. Îcar min bi vê niyetê navê weşanxana xwe Pencînar danî. Ya di dua ji ber ku Hetanî ez û me 14 pasar jî min pir hesret dikişand ka ez kî me ji kur im. Bavê min newêrî bigota ez ji ku derê me. Min nizanibû em ji ku derkî. Nema kî dipirsî digot Seyda tu ji kur î? Digot em ji welatê jêr î. Ê welatê jêr heta ku here Yemenê welatê jêr. Heta Sûrî jî welatê jêr e. Min bi vê niyetê min ew kir lê ez ne poşman im û Xebata min hetanî niha li ser folklora kurdî, li ser lêkolîna û klasîka ev kitêbê ku min wergerandiye ê ku min herfê wan guhartiye. Di sê roj berê kitêba min î dawî derket, 117 kitêbê min hatine weşandinê. Maşallah. Îcar mesele berî bernama me berê de Mesele pirsek çêbû nizanim te kir kek Mehmûd kir we got çima Xerza bûye herêmeka wisa kozmopolît û zehf şer û kuştin û serhildan çêbûne zanîm. Ez dixwazim bi kurtî hinek mesela têgem kureya tarîxê wî bibêjim ji temaşevanê Dinya TV re. Ana di 1514 de Kurda bi serokatiya Mewlana Îdrîs Bedlîsî û ji aliyê Tirka ve jî Selîmê ku piştre bû Yavuz Sultan Selîm peymanek bi peymaneka biratiyê çêkirin navbera Kurd û Tirka de. Belê li Amasyayê. Ew peyman di Wîkîpedya de jî hatiye weşandinê bi gelek zimanê cuda jî. Di vê navê re 400 sal nêzîkî 450 sal derbas bûye. Problemeke piçûk neketiye navbera Osmaniya û navbera Kurda. Zanî lê Sultanê Osmaniya bi piranî Sultan Evdilhemîd e xwestin ku wan mîrê Kurda ji holê bi temamî rakin. Ew serhildanê ku çêbûn, ew şerê çêbûn ji ber wê bû. Yanî ev fikra ku jon Tirka ku nabêjin ew zû de di nava Osmaniya de çêbû. Încar Ev qanûnekî jiyanê li hemû welatê dinya heye. Gelek împaratorî, gelek dewletê mezin rabûne. Di vê navberê de mamoste te behsa Mewlana Îdrîsê Bitlîsî kurê Husameddîn Bitlîsî kir. Wek ku te got 1514 de yani Kurd, mîrekê Kurdan û Osmaniyan anî cem hev. Çimkî hem tu dizanî hem di Ew kê a Koyuniya da yanî dîwana a Koyuniya da bû hem jî Osmaniyan yanî hem hem a Koyuniyan baş nas dikir hem Eceman baş nas dikir Şah İsmail baş nas dikir hem jî Stenbolê yanî Sultan baş nas dikir Osmaniyan baş nas dikir û rabûn Kurd tabiê Osmaniyan bûn 1514 da lê mesela gelekî kes evî di tarîxa Kurdan da Tiştekî neyînî dibîne. Neyînî an wek îxanet. Îxanet dibîne û heta yanî zimanê min negirt ez bêjim we te got. Dibêjin yani. İdrîsî Bitlîsî kesayetekî bîna dîplomatekî mezinê bîna İdrîsî Bitlîsî dibên wala gelekî xayînekî xayînekî mezin e û gewre ye. Ji vê meseleyê Şêxê me dixwazim ez vê zelal kim. Belê. Sebebê ku Kurd û Tirk gihîştine hev û dinê jî mezhebê Şîatiyê bû. Di 1501 de wextê Şah Ebbas zorî da Kurda got gele hûn bibine Şîa çimkî mezhebê Şîatiyê kir dînê dewletê. Kurda qebûl nekir. Li gorî hinek çavkaniya di nava hefteyekê 40,000 Kurd serê wan jê kirine bi şûra. Yanî Kurda ji Selîm re got, got ege ku em biratiyekê nekin, îtîfaqekê nekin, çawa ku cana Ermenî ji me re dibêjin, dibêje va em bûne şîv û jî taştê ne. Piştre wê Faris wê werin wê we jî temam ji holê rakin. Încar Kurd ne ku bûne tab'ê Osmaniya, ev şaşiyeka mezin e. Ji xwe wî çaxê Osmanî tune bûne. Niha di vê di vê peymana di vê peymana Amasyayê de dibê dibê di nav xwe de serbest in, di nav karê hundir de serbest in. Lê belê divê ku bac bidin. Ev yek Belê. û wextê ku şerekî Şerekî çêbû derve çêbe, esker bidin esker bidin. û tiştekî din ê. Ha eger hêrîşekî li ser Kurdan çêbû divê Osmanî wan biparêzin. Wê Osmanî biparêzin. Li ser Osmaniya çê wê Kurdê Lê seyda biparêzin. bacdayîn û eskerdayîn ne tabî ne Ez benî ez benî bacdayîn ne tabîyet e. Çimkî wextê ku meriv du bira yan jî du grûb, du eşîr bi hev û dinê re wextê îtîfaqekê bikin, geleke tiştekî ku vana herduka temsîl bike di dinyayê de hebe, geleke ew karibe aboriya xwe temîn bike. Ew bacdayîn ne bi mana ku tabîyet e. Ev şaşiyeka mezin e ku kemalîzmê vî derxistiye û bi kurda jî daye qebûlkirin ku tabîyet e. Ev tiştekî wisa tabîyet Du dewletê bira bûne, du miletê bira bûne, bi hev re îtîfaq kirine, îtîfaq li pêşberî derva lê di hundir de kesek têkilî kesî nabe. Mîrê Kurda wek dewletê serbixwe mîrîtiya xwe meşandine hetanî van salê dawê 1850 şêstî piştî ku sultana xwestiye hinbin vanaka rakin. Problem navbera Yani otorîteya merkezî ku quwet bikin, rabikin, mîreka rakin. Ewilî wana çawa kir, mîrê Kurda berre hev û dinê da. Mesela ji mîrê Hezo re digotin evê Bidlîsê ji ortê rake, ê Hekarî digotin evê Miksê ji vê derê rake. Em ê bidine te ew qasa arazî, em ê ew qasa bidine te hakimiyet vir dawê. Încar, încar ev ew kê hanekê wextê ku Kurda dî hêja ne Kurdê Xerza, Hêja Şêx Ebdulselam Berzaniyê yekemîn di 1800 û tiştekî de li li gundê Birîfkanê kongra xwe çêkirine, biryar dane, eskerê xwe hezin gotine îdî Sultanê Îstenbolê ji mesela dîn jî îdî derketine em ê herin Îstenbolê welatê Îslamê em ê ji destê wan de. Ew Birîfkayê ku nêzî Dihokê ciyê Şêx Nûredînê Birîfkanî ku dibêjin belê. Înca hêja wî çaxê Kurda teşebus kiriye. Înca piştre malbata Bedirxaniye teşebus kiriye. Piştre ku ew jî bi ser neketine, înca li gelek cihê din e. Înca sebebê ku çima wisa zêdetir li herêma Xerza ev şer germ dibû, çimkî herêma Xerza navenda çûn û hatina Rojhilat û Rojava ye, ê Bakur û Başûr e. Ji ber wê yekê her kesî xwestiye wê mintîqê têxe destê xwe. Îcar pirî ku sergêjayî, şer û kuştin û ew çêbûye, miletê wê derkê jî zêdetir xeddar bûne. Îdî ji kuştinê netirsiyane û xwe dane kuştin jî. Îcar ev şerê hanekê hetanî ku van salê dawiyê jî hetanî 1930, 35 jî Bi vî awayî li wê herêmê bi awayekî xurtî domandiye. Belê ez benî, belê ez benî mal ava. Tarîx e, ev tiştê ku em behs dikin hemî qewimandin in. Yek ji wan jî yê kuştina Kor Huseyîn Paşayê Heyderî ji terefê kurê Hecî Mûsa Beg Medenî ve. Ew wek di programa xwe yê dinê de jî me behs kir, kurê wî Edo Evdila Beg ku dibêjin jê re û Ehmedê Zero Xatûn li ewkê têne kuştin. Li Nehiya Pîran ku dibêjin jê re. Li mintîqa Barzan, Nehiya Pîran. Bavê Edo, te zanî ku em ê wê kilamê ji te bixwazin. De, dor dora kilamê ez be. Were nemînim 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 Were nemînim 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 Ez nemînim aqulo li dinyayê. Lê lê dayê li germê lê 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 li germistanê Wê li bavo li germê lo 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 li germistanê Wele çand ro xêbetê bavê edo wek dergirê xwe xwe bê la li hidûdê wîranê Îro gule têne bavê edo bîranê tavya lê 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 bê baranê Ji xêra mala xwedê xwedê çawel bavê edo dû pê sêrtegê dibû xela ya mêra Bila tê de derketa serê birre xortê lê eşîratê Nav lê eşîrê ji eşîra lo Kurdistanê Were wî lo lo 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 Ez nemînim aqulo li dinyayê. Lê li dayê bavê edo siware li bozekî yek taye Wê li bavê edo siware li bozekî yek taye Wele boz min bavê edo det beze lê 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 fena baye Şade jinê bavê edo li dinyayê gelekî ne ketiye pêşiya eskerê Romê şertgeş bona xîret û namûsa Kurdaye. Were nemînim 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 Ez nemînim aqulo li dinyayê. Wêle dayê bejna bavê edo ziravê lê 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 ji tayê nokê Wele bejna bavê edo ziravê lo lo ji tayê nokê Îro gule têne bavê edo bîranî tavya lê lê vê teyrokê Wele birîna bavê edo kûrî xidare lo lo textkê çokê Were wî lo lo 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 Ez nebînim aqulo li dinyayê. Xelas. Dest xweş. Dest xweş, dest xweş. Belê keke Mehmûd. Belê ez benî ew min bernameyek temaşe kiribû civat û kilam ke Kemal Subhan da tê de bûbû mêvan. Belê. Min wiya ew kir. Ke Kemal di pirtûka xwe de bizava Agirî û Eşîra Heyderan. Belê. Di wir de wextê ku behs dike behsa Şêx Ehmed dike dibe ku ji aliyê Şêx Ehmed ve. Şêx Ehmed Barzanî. Piştî Kor Huseyîn Paşa şehîd dikeve li wê de întîqama wî ji Nuh Beg tê standin. Lê paşî diyar dibe ku na li wê mintiqê rast e. Lê ew Elî Ewnî heye ana berpirsyarê leqa Şêxan e, leqa 20 ku em dibên. Herhalde bi wasita wî yanî Ew malbata ku heyfa wî standine mal xezûranê wî ne. Bûye awayî tiştek derkete ortê. Ez tahmîn dikim ew mesele bûye awayî li hev sere rast bû. Lê di ewê de di Hemîdî alayiyên Hemîdî de yanî tarîx dizane ku Kor Huseyîn Paşa li Serhedê yanî yê herî mezin e di nava hêzên Hemîdiya de û alayiyê wî jî çar pênc alayî yanî belkî li dora 15 heya 18 hezar ewê wî hene. Kor Huseyîn Paşa bi xwe damezrênerê Komîta Îstîqlala Kurdistanê ye. Belê, Kurd tî re dibên Azadî. Lê tevî wî awayî rola xwe naleyze. Wextê ku rola xwe naleyze, taybetî jî di mesela Xalid Beg wan de wisa bêdeng ku dimîne di wê meselê de piştê û tên dardakirin. Hereketa Şêx Seîd jî tedî û behsa diyaloga wî yanî danûstandina wî û Seîdê Nûrsî rehmetî Bediuzzeman li Wanê. Ku tê kirin. Çunkî berpirsyarê komîtê bi xwe li Wanê jî Mela Ebdulmecîdê birayê Bediuzzeman e. Ebdulmecîd Ünlükul ku jê re dibêjin. Wellahî paşnav çi pê ve danîne çunkî ez ji van paşnava Ne mamosta Zeynabîn wisa ne li Qonyayê malimê ew kî ye îlahiyatê ye. Yanî ê min jî tê de ez ji ber ku ez fehm nakim ez ji paşnava ez wî dibêjim. Yê Ustad Konur. Lê datînin paşnav yê ê Abdulmecîd Ünlü Kul dibêjin jê re. Hevalê Hemzeyê Miksî ye jî. Gelek têkilî wan hev re heye. Yanî di Hemzeyê Miksî telebê Seyda ye dizanî. Telebê Seyda Mela Seîd e û telebekê wî baş e. Medresa Mîr Hesenê Weliyê Miksî hem jî Horhorê. Di Horhorê jî belê. Yanî Horhor berê min nizanibû paşî min ji te dizane. Lê ew ê Mîr Hesen ew medresa wî meşhûr e em zanin Hemza Beg li wir da xwendî berê jî me zanibû. Mala Xan Mehmûd. Belê Mala Xan Mehmûdê Miksî. Di beriya wî de heye. Yanî li gor ku tê behskirin li dora 500 heb feqî di wir de dihate xwedîkirin. Lê di wek me qederek berê jî behs kir kî di Yekîtiya Kurda de ranebiye di serhildana de Kurdan re ranebî an bi dewletê re tev gerge, ew ew kes in ku pêşî hatine sirgûnkirin, ji ber wî jî Kor Husên Paşa yek ji wan e ku piştî hereketa Şêx Seîd têk diçe, tê sirgûnkirin aliyê Anedolê. Na Hecî Bedir Axa heye tu nas dikî? Adiyamanî. Ê Reşî. Belê. Reşwanî. Belê Reşwan. Lê ew kî heye ne di kampa Sêwasê de ew jî heye. Hecî Bedir Axa. Rast heye. Ne wisa? Hecî Bedir ez kampa wî ama kampa Sêwasê gelek kes em Kampa Sêwasê. Wextê darbeya darbeya Adnan Menderes. Berê ku hate îdamkirin. Ew kê efû bavê Dengîr Mîr Mehmet Firat Zeynel e ne navê kalkî wî bavê wî ye Zeynel yan ew jî heye. Bedir Axa kalî wî ye. Bedir Axa kalî wî ye. Zeynel, Zeynel. Zeynel kurê wî ye, belê. Zeynel Abidîn heta Zeynel Abidîn dibêjin jê re. Ew jî li wê ye. Di a Sêwasê de ez wîya baş nizanim lê Belê hem di kampa yanî hem di kampa Sêwasê de dipêza kampa Sêwasê de 485 kes ya 35 ya 85 e belkî xelet Ez kalkê te jî dizanim ku li wê derê lê bipirse ez wîya wisa li bîra min e. Belê Şêx Ebdulbaqî Hezan. Şêx Ebdulbaqî Hezan e. Lê ji van 55 kes nefî jî dibin, surgun jî dibin. Mesela mala Şêx Seîd Efendî gelekî însan. 11 kes. 11 kes. Ji mala Ensariyan hene, bavê Galip Ensarîoglû jî Seîd Ensarîoglû. Seîd Ensarîoglû û Ebdurezaq Ensarîoglû. Şêx Ebdurezaq jî belê. Mehmet Qirqincî Xoce heye li Erzurumê, terîqetekî mezin e. Mehmet Qirqincî Xoce ew jî heye tê de. Ji Diyarbekir Mehmet Kayalar dibêjin ew jî ew kê Nûrciyan e yanî pêşe. Rêberê Nûrciyan ew jî. Yanî gelek kes jî Kurdîtiyê li kampa Sêwasê nas dikin. Gelek kes Heqî Bucaxê, Mehmet Celal Bucaxê, Bekir Bucaxê, Îzolî hene. Yanî bira tev derên holê yanî. Hene û hene. Belê we ku te got mamosta. Ev însanê ku bi kemalîzmê re bûne yek û dijminatiya miletê xwe kirin, Rast e, pêşî kemalîzmê wan bire sirgûnê. Ya di dua wextê ku şoreşa Agirî rûxandine, Nacî Qutle ji me re bas kir. Nacî Qutleyê dostekê min î kevn e ê 1968 hêja me nas kir. Digo beqalek hebû li Agirî, digo esker tev zexîra xwe, xwarina xwe ji wî distand. Digo înca zengîn bû, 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 nizam wî dî çi kir ji perê xwe. Digot wextê ku şoreş xilas bû pêşî wî birine sirgûnê got got ya hewqa min alîkariya we kir divê subayekê jê re gotiye eger rûs ji me zêdetir menfeet dabûna te tê alî rûsa bikira. Çima tu dûr diçî mamoste ma biroyê heskê têlî jî nebûyî meqamê ez. Belê. Belê. Ewî jî di 25an de avêtibû beriya zarê Şêx Seîd û Silêmanê Ehmed Keremê Qola Asî Ferzende Di kirê tendûrekê de bi wan re şer kiribû. Belê. Lê rojekî li li ewkê xwe li dikana xwe ye ew ticarekî mezin e mala wî çiftlik çiftlika ewkê ye Bazîdê ye. Lê ticaret dike. Divê wila ji Enqerê şifre hatiye divê ku te nefî dikin. Ê divê ez dostê dewletê divê ez bi wan re min beriya çend sal du sal ewil min avête beriya zarokê Şêx Seîd Silêmanê Ehmed Ferzende me wiha qir me ewqasa ev du êşan divê wila we nefiya te derketiye. Te ji xwe ji bo wî dertê serê çiyê û ferzende jî wextê ku ferzende jî wextê ji Îranê vedigere li wê hevdû helal dikin. Li ser çiyayê Agirî hevdû helal dikin. Îca Şêxê bi ser herêma Xerza hinek nivîsandinê tarîxî ku çêbûne ez dixwazim wisa behsa çend nivîsa bikim. Belê. Li ser wan serhildanê ku li herêma Xerza rû dane. Ew Mereşal Motkî Ew kitêbeka wî heye bi navê Türkiye Mektubat. Belê. Nameyên Tirkiyê. Di wê derkê de cih daye van serhildanên Xerza û ew Garzon Sasonî wî cih daye ser serhildanên Xerza. Gorbihişt Osman Sebrî. Belê. Wî di kitêbeka xwe de cih daye serhildanên Xerza. Behsa mala Elî Yûnis kiriye ne Osman Sebrî, bîranînê wî. Na, behsa ew kê ew çik Melîhê ewa li Sasûnê serhildana wê behsa wê serhildanê jî kiriye. Pirtûka wî min xwendiye Osman Sebrî. Behsa wî kar Melîhê. Ew ê mala Elî ye. Belê, mala Elî ye. Ha. Yê mala Elî Yûnis e behsa Mihemedê Elî Yûnis dike, Abdurrahmanê Elî Yûnis dike. Îcar îcar zanî di wextê komarê de Ew nivîskarê nû ku rabûn ku temam wisa bûbûne şivanê qazê kemalîzmê, waneka çawa kir, çawa ku tiştê li ser berhemê Mela Seîdê Kurdî Bedîuzzeman, Xwedê rehma xwe lê ke li ser wî kirin, Bedîuzzeman di kitêbê xwe de, di broşûrê xwe de, di rîsalê xwe de 480 car behsa Kurd û Kurdistan kiriye. Vana hemû tehrîfat kirine. Ev nivîskarê Kemalîzmê jî di heqê Kurd, Kurdistanê de û van serhildanan de tehrîfata wisa kirine. Tiştekî rast negotine. Mesela di gelek ciya de min dîtiye va belge min got wextê ku min vê kitêbê dinivîsa nêzîkî sed belge min bi dest xistin. Dibê Cemîlê Çeto serokê eşîra Bextiyar a. Bextiyar kî ye? Li kur e? Tiştekî wisa ji xwe tune ye. Eşîrekî başûr heye. Ji bona Bextiyarî ye Îran li Îranê jî Zanî ji bona rêça rastî wenda bikin. Belê. Ev nifşê nû rabin tiştekî nebînin. Sergêj bin. E, sergêj bin. Wanaka têxin çavê wanaka bigirin û guhê wan çawa di îşkenceyê de çavê meriv digirin guhê meriv û destê meriv eynî wisa li medyayê kirine ku di pêşî de kesek nizanibe çi çi ye. Îca Xwedê ya bi xêr bike. Gotineka Kurda heye dibê kufr didomîne lê belê zilm nadomîne. Belê. Eynî zulma Kemalîzmê jî emrê xwe temam kiriye çawa ku Sovyet çû wê ew jî here înşallah. Bi îzna Xwedê wê gelek tiştê xweştir wê çêbin wê derkevin. Belê belê înşallah. Zîhniyet zîhniyet diguhere înşallah ya jî mecbûr e ji guherandinê re. Êdî. Tiştê veşartî nabîne. Îro yanî qewimandinekî li vir di heman demê de li temamê dinyayê tê ew kirin. Îdî xelk tarîxa xwe, binemaliya xwe, serboriyê xwe meraq dike, dikevine nav arşîvan, derdixin, dinivîsin, rewşenbêrên mîna we rê didine beriya wan. Kê dikare wan bide sekinandin ez binî. Xwedê jê razî. Wextê me hema hema li ser xilas bûne Salihê Qewmî. Wela dixwazim ku xilas be. Te westiyayî kekê te ewa qumandanê apê Bekir jî. Ne işê westa bûne, ez rûniştê westan. Kekê çetî tu jî westiyayî bar ke ne. Wela min qey westan çi ye tu nizanî. Ez rûniştê westim. Tu betilî. De baş e. ser tevnê kejê Li ser tevnê Weye dibe bakê le daş xwe re goşê kevnê. Ecê bara rojê berî vala me bibîne wele şeşma şevê were xewnê. Were xewnê. Were berî vanê berî vanê berî vanê berî vanê berî vanê xulamê. Te xweş. Saeta te xweş, saeta te xweş. Efo Esed, rehma Xwedê li hê gelekî xweşî digota evî stranê bi hemû Tiştê ku ez nizam tu ji min re dê bêje. Tiştê ku ez zanim nebêje. Maşallah hed û hudûd tişta tune ne keko. Yê Xerzan jî, yê Serhedê jî, yê Bota jî, kilamê Mehmed Arif jî xweş dibe. Ez zanim. Yê Rewanê jî maşallah tu ji heq dertê. Hêj maye ku wê bibêje. Erê wala mala wî ava. Mamosta hêja em îftîxar bi te dikin. Tu şahnaziya me ye ez benî. Em daîm dixwazin ku rewşenbîrên wiha lêkolîner û û xebatkarên ji bo miletê xwe wiha daîma Di vê şopê de bin û li beriya me bin û tîşk bidine ser vê rê înşallah. Em gelekî bi hatina te ve du hefte ye tu ji Swêdê hatî li vir. Tu bûyî mêvanê me em gelekî kêfxweş in. Lê wiha derheqê jiyana te yê taybet ez pirsekî dixwazim ji te bipirsim. Dilê te het werî yan tu li wê yî? Vêga di van salê dawî de Cunta Kenan Evren tiştekî wisa anî serê min. Belê. Ku nehatiye serê kesî. Wisa bi kurtî eger ku ez bêjim, min mecbûr kirin ku gelet tu qebûl bikî ku tu endamê örgütekî. Li ser vê örgüta mirî çêkirin. Înca piştre polêsa. Eva di 12 Eylûlê de bûne? Erê. Belê. Piştre polêsa rabû bî 120 însanê girtî li Diyarbekir û Batman û Mêrdînê temama vê örgütê ve girê da. Min birine mehkemê min ji hakim re got hal û mesele ev e tu dixwazî min bişîne hepsê û dixwazî min berde. Hakim werhasil min berda. Wextê ez hatim got va te navê 120 însana gotiye. Min got hakim bi Xwedê polîsa ji ber xwe ve nivîsandiye. Îca werhasil di ser wî re jî ceza dane min. Ez reviyam çûme Sêrt Swêdê. Neh sal û nîv li Xaça Sor ez tedawî bûm, piçekî baş bûm. Ji xwe umîda ku ez ê rojekê werim welatê xwe qet ji min re çênedibû. Wisa min xwe hazir kiribû. Lê di 1900 û hezar sala 2001 de rojekê yek hat ji min re kaxizekê anî mêze kir haylo eskerî Yargîtayî beraeta min daye di 1987 ya 88 de. Yanî ez ê pênc sal di hepsê de mabûma Hêja wê ew qerarê Yargîtayê hatibûnê û gotana efe dersin yalnişlik bû. Îca werhasil ez hatim. Ez hatim Tirkiyê û salek di orteyê de çû Swêd û Tirkiye peymana çifte wetandaşlik ku dibêjin ya hemwelatiyê. Ez jî ketime ber wê peymanê. Anha mafê min hem li Swêd hem li Tirkiyê Di her tiştî de heye ku ez bikim. Înca çûn û hatin tune. Mala maleka min li vê derkê jî heye. Maleka bêjin yanî xanî tenê rût e. Lê esas mala min li Swêdê ye. Eceba. Ez piranî ez piranî zemanê xwe li Tirkiyê, Kurdistanê ez diçim başûr, bakur digerim. Ev li van zanîngeha ev beşê kurdî vebûne diçim wek semîner ji wan re ser kurdî xeber dim vir de wir de. Semîner dayim. Ha sibê jî ji xwe semînereka min heye li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî li ser zimanê kurdî û zaravayên wî heye û diçim û têm. Wiha. Kêfa te ji civata me re hat? Kêfa min zaf hat, xasma jî ji stranbêjê me re. Salihê Qubînî ez nabêjim vîdî xerzî ya. Hera Qubîn jî xerza ye lo. Ew jî xerza ye. Me gava di çîroka xwe got hera wela ne mîna vî li xwe kiriye xelqê li min kiriye. Got xwezî rojekê mînakê dîtibûna kêfa min zaf tê. Çimkî min zaf li ser folklorê lêkolîn kiriye stranê wana navê wan ez te navê wî bi xwe jî min nivîsandiye di pirtûka min ê xwençe de. Kî stran gotiye min navê wî nakê jî gotiye. Spas dikim destê we sax be serkeftin ji we re dixwazim. Tu her bijî. Û bi rastî ez daîm ez dibêjim yanî bi min ev televîzyona dinyayê gelek her ku diçe xweştir dibe. Ez wisa rengê wênakê dibînim. Çi ji aliyê ziman ve çi ji aliyê wekî din ve yanî pir xweştir diçe. Zêdetir bi pêş ve çûye. Belê. Ji heta carekê min li Başûr got, min got vêga çend televîzyonê Kurda jî hene bi Xwedê tiştê ku li wir tê gotinê li vê derkê û televîzyonê xwe de nabêjin. Belê, saeta te xweş mala te ava. Kekê Salih, hezar car mala te ava. Mala te jî ava. Xwedê zarokê te ji te re xweyî bike. Xwedê emrekî dirêj bide te. Û her du jinê wî jî. Her du jinê wî jî. Te wî eşkere neke. Jin nebîzin, jin nebîzin. Belê kekê Salih. Em kar li virê bêjin. Dizanim. Belê ew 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 qîma te. Mala te ava gelekî memnûn ji bo tevlîbûna te. Çetîn tu xweyî malê yî ne hewce ku em ser bijin spas kekê Ezîz. Mala me ye bi xweyî be. Belê ez bin. Tu jî başxanê me yî. Estağfirullah estağfirullah. Kekê Mehmûd. Belê cardine divê hûn bi xêr hatin bernameyê û bernameyek xweş bi rêk û pêk çêbû. Mala we ava û jiyaneke xweş bi we dixwazim. Spas dikim keko. Sobateka şêrîn. Temaşevan ezîz em hatine dawiya civat û kilam. Sohbetekî xweş bû, kilam hebû tê de û civat bû, civat geş bû û bi însanên wiha jî xemilî. Hefteya we re hêviya me çi bû ku em bi kurdî xewnê xwe bibînin û bi kurdî hîs bikin, bi kurdî bifikirin. Heta ew demê, heta roja ku me hevdu dît. Li her tişt bi dilê we be, xatirê we.